Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî me mêvandariya Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Doktor dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Îsal çawa bac li ser cotkarên Kurd hatine sepandin? Rêjeya bacên ku hatine sepandin li ser sedî çend e? Yanî wek her sal ji ber tu yanî sînor tune ne ji ev grûpên çete yanî cuda cuda her grûpek çete tu zanê her çend grûpek çete hev di şidandine herêmek ji herêmê ya navçeyek ji navçeyên Efrînê kontrol dikin. Tabî wek çû dibêjin yanî globa kesk ji wan re heye ji destpêkê de dema ku yanî bi alîkariya artêşa Tirk derbazî Efrînê bûn û Efrîn dagir kirin û talanê dikin. Her grûpek wek çawa yanê dibînê jê re baş e û serkêşê wê grûpê kî bê Wej yanê baceya li ser cotkarên Efrînê disepînin. Yanê pirtirîn bace yanê bê sînor vekirî grûpa Emşata dike ya di. Yanê ji deverekê bo deverekê ji navçeyekê bo navçeyekê cuda ye. Pir cuda ye ji hev di, pir cuda ye. Ma meselen li Şiyê, li navçeya Şiyê, nahiya Şiyê li wir di bin kontrola Sultan Murad û Emşar cê re dibên. Serkêşê wê jî Mihemed Casêm Ebû Emşa vê re dibêjin. Tabî hecî ye, çûye hec jî kirî yanê. Ev gelekî nêzîk e îstîxbaratê Tirkiyê, tu kes sînora ji wî re nikanê dînê û neyê dînê û ew bi wê wezîfê hatî. Komîta Reddul Mezalim yanî berê beriya ew karê wê çi ye, erkê wê çi ye, çima karê xwe re nabe, çima sînorekê. Heta Komîta Reddul Mezalim jî nav lê kirine çend kes hene yanê yên xwe hinekî Rêza xwe digirin, xwe îhtîram dikin û dixwazin karekî bikin ku nehêlibin hev binpêkirin werin kirin. Ma xuya bû li ev va dawiyê koma çeteya bi navê Sultan Mûrad tê naskirin û ya Emşata. Komîta Reddil Mezalim tal wû derê nikanê tu tiştî bike yanî her em bêjin Baş doktor kesekî nikare bi bacan bide. Çarenivîsa wî wê çi be? Yanî niha li gorî agahiyên berdestê me ketine li gundê Qermîtliq li gundên ser bi bibire navçeyên Şiyê ve yanî bacên zêde hatine her malek bi hezar dolaran li ser wan hatine sepandin. Ew rast e yanî ji 190 malbatî Kurd maye li gundê Qermîtliq û 200 malbatê bi çetan re hatine derbazî Efrînê bûne, li wir cîbicî bûne di malê xelkê de tabî. Li wir li ser Kurda bace ji du sedî heyanî 700 dolar hatine sepandin û yê nikanê bidê jî yanê rastî hemî tengasiya tê û ev jî ne em buhtaniya di kesî didin, ev jî rast e, binpêkirinin plankirî ne û têne kirin yanê yê nikanê bidê ê Baş e, doktor ji bilî bacan çi astengî têne pêşiya cotkarên Kurd? Astangî her astangî hene yanê yek jê meselen ev bacana ne hinde ne ne astengiyeke hindike yê dudiyê yanê ev dibêjin etawe yanê bi zorê pera tu ji xelkê bibe ew kesên niha vedigerin Efrînê jî Kî her ser mal û milkên xwe û ev grûpa ku bi navê Reddil Mezalim û hatiye şeş heft mehane çêbûye û dikeve pîşa wan a dixwaze ji wan a çareser bike pirsgirêkên yanê ku ew bi derdikevin bi komên çete re mal û milkên wan ji wan re vegerîn. Erê ji wan re vegerîn dîsa pera didin yanê ê pere jî tune cem kesên xwe dimînê li Efrînê yan li gundin din heya ku problemên wan werin çareserkirin û ev jî tiştekî pir yanê bi rastî nema tê pejirandin yanê ev tiştekî Tawanayek şer mezin e yanî ev grûpên çete erê hin cara sis dibê ji ber sis dibê tu kes yanî nema tu kes kanê pera bidê. Hem niha derfet e dema çinîna zeytûna ye û te dî yanê ev Efrîn pir bi nav û deng e bi zeytûna û bi piraniya zeytûna. Vir de meselen dema çinîna çilwên reza dîsa vî karî dikin û ev pêla ver yanê vegera derbiderên Efrînê jî ji wan re wekî deriyekî din ji bo xelkê bişelînin, ji bo xelkê Ew pêl hîn berdewam e doktor? Ez dibêjim ev pêl berdewam e, wê berdewam bê û tu hêz nema ê kanibe wê pêlê rawestînê. Erê hinkî sist bûye bes ê dîsa berz bibe û bilind bibe. Gelek spas ji bo Doktor Ehmed Şewqî, rojnamevan. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji bo te.